Bi navê nûnerê Partiya Sosyalîst a Kurdistan ez îro lêre me ji bo 40 saliya vergera Serokê Netewa Kurd General Mela Mistefa Barzanî em îro lêre top bûne. Ez General Mela Mistefa Barzanî wek serokekî netewê Kurd dibînim. Ew milkê gelê Kurd e û ez îro bejna xwe ber bîranîna wî ditewînim. Ew berhemên ku îro li Kurdistanê bi tevayî Kurdistana Başûrê dimeşe û gelê Kurd xwediyê desthilat in, xwediyê dezgeh û mafê xwe ne. Bi rastî ser keda Serokê Nemir Mela Mistefa Barzanî hatiye meşandin.